ji destpêka êrişa çeteyên Daişê li ser bajarê Hesekê şer û topbaran li aliyê başûr nehat rawestandin. Di heman dema ku bajar ji sivîlan hat valakirin û asayîş û yepekê derbasî şerbûn. Hêzên parastina civakî an got hêzên cewherî li taxên Kurdan belav bûn û parastina bajêrkirin. ام درکت سر حاجزم به ارکی خرابون و باجبه خرابونش با پرستنا مالی خوب کن دکانی خلکی بکنش با خرابی چه نبیش با دیزی چه نبه امجی که اندام هیزا جوهری و کن دبینن اندام جن امجی درکت سر حاجزا ام پرستنا دکن ام بهوینگ چه انسانی ج مالبات خرافی اجمال خرافیا ام بهوینگ الباجار خوبگرن تێزانین گۆ bajarê Hesekê di rojên pêşî de bi rêjeya 95 sedî ji xelkên xwe vala bû û metirsî li ser taxên Kurdan zêde bû. Lê hebûna hêzekê bi vî rengî cihê dilrehetiyê ye li ba xelkên bajêr, da got aramî li taxên Kurdan berdewam bike. ملت جبوجي ناس بك جاف هزايا وقت بيجح حفاظي سر مالا وان اندامانا جين نقرت النقطة نقرتن حفاظ سر مالي وان كسي قدر كتن دي طاغي عزيزية دي طاغي نشوة دي هندري طاغي صالحية مفتيوان دي وان هزانا مراقبة مالات كرن يا كولانات كرن ندهشتن قد زي چه ببه خرابي چه ببه جبر ولوجي اف هزايا بناوي هزايا parasna civakê yanî civaka dindirê bajar de parast. Di vê dema hestiyar de got bajarê Hesekê tê de derbas dibe û ji gelek aliyan verastî êrişên Daişê tê. Welatiyên Kurd dibînin got pêwîstî bi yekîtî û yekrêziyê heye, çi ji aliyê siyasî ve û çi jî ji aliyê leşkerî ve. Kesek îro parastinê dike bi rastî xelkê deverê û hemê xortê wê parastinê diber malê xwe diber erdê xwe diber evê xwe dikin û hêzên Kurdî taybet ew jî parastinê dikin dêmberî Daeş di şer dikin. Lê em bi hêvînên nakokî û pirsgirêkê milletê Kurd û tevgera wînî Kurdî em ji van pirsgirêka xelas bin, gidekaribin û gotbêjê ew pêşmergeyê Kurdistana Rojava ew jî dakevin lê kêleka birayê xwe nî şervan îro li ser erdê şer dikin ew kesek îro di sengerê şer dene milê xwe bidin hevdû û karibin vî milletî û gotbêjî biparêzin. Gefên rêxistina Daişê li ser bajarê Hesekê berdewam in, lê tanha ew li hemû eniyan hatin eşkastin. û taxên Bakur yên got Kurd lê dijîn ji aliyê hêzên parastina civakî ve tên parastin. Her wiha beşek ji koçberan jî li malên xwe vedigerin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.